Belê bînerên hêja parzemîna Afrîka ya ku hem di aliyê rûpîvana xaka xwe û hem jî di aliyê nifûsan de parzemîna herî mezin ya cîhanê ye li vê parzemînê gelek caran darbeyên leşkerî pêk tên û êdî dikarîn hema bi vê awê jî pênase bikin ku parzemîna Afrîka bûye parzemîna ku jê re parzemîna darbeyan tê gotin. Belê parzemîna Afrîka me got di aliyê rûpîvana xaka xwe û hem jî di aliyê nifûsa niştecihên ku li parzemînê de wala parzemîna herî duwemîn e bi qasî 1 milyar tenê nifûsa cîhanê li parzemîna Afrîkayê ye û bi qasî 54 welatên serbixwe jî li vê parzemînê bi cih bûne lê di nava salên dawiyê de ango di nava 66 salên dawiyê de li vê parzemînê darbe li ser darbê li welatên wê pêk hatiye û em ê hewl bidin jî vê yekê bi awayekî agahî û daneyan jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê li gorî daneyên ku hatine bidestxistin ango li gorî daneyên ku di nava raya giştî de jî hatine parvekirin û darbeyên pêk hatine jî li seranserî Parzemîna Afrîka ku ji sala 1955 an heta sala 2021 an de li welat bi qasî 210 darbeyan jî hewldanên darbeyê pêk hatibûn û ji van hewldanan jî gelek jî beriya ku bigihêjin armanca xwe ji aliyê rêveberî û hikûmeta welat ve hatibûn hatibûn têkbirin. Bil ev yek jî dike Wê tê wê wateyê ku ji sala 1955 an heta sala 2001 an her sal bi qasî sê darbe li parzemîna Afrîkayê pêk hatine. Belê li welat ango li parzemîna Afrîka welatên ku herî zêde darbe lê pêk hatine ew jî kîjan in? Ew jî Yekîtiya Komarê ya li Afrîkayê ye her wiha yek ji wan jî ku bi qasî deh hewldanên darbeyê lê pêk hatine. Burundi 11 hewldanên darbeyê lê pêk hatibûn her wiha Li Ganayê deh hewldanên darbeyê lê pêk hatibûn. Li Komara Borona jî bi qasî neh hewldanên darbeyê pêk hatibûn û Sudan ya ku herî dawiyê darbe di 25ê Cotmehê de lê pêk hatibû, 15 hewldanên darbeyê pêk hatibûn û ji van jî pênc hewldanên serkeftî bûn ango em bijîn pênc caran welat ji rê bi riya kesên ku darbe pêk anî ve hatiye birêvebirin. Belê li aliyeke din jî di nava salên dawiyê de careke din navê darbeyan li parzemîna Afrîkayê li ser hev de hate bihîstin û ew yek jî yek di sala 2021 an de li Gîne û Nîjerê careke din hewldanên darbeyê pêk hatibûn. Li sala 2020 an de jî vê carê li Maliyê hewldaneke darbeyê pêk hatibû. Û di sala 2019 an de jî li Sudan, Etiyopya û Gabonê hewldanên darbeyê pêk hatibûn ango hewldan û darbe lê pêk hatibûn û di sala 2017 an de jî li Zîmbabwa hewldana darbeyê pêk hatibû ango di nava sala 2020 an de ji 2020 an heta sala 2021 an Her çi qasî hewldanên darbê ango darbe kêm bûbe jî lê careke din parzemîna Afrîka ji darbeyan ango em bijîn bi rastiya darbeyan re careke din rû bi rû mabûn û vê yekê careke din jî em bi we bînerên hêja re dubare bikin ji sala 1955 an heta sala 2021 an 210 hewldan ango darbe li parzemîna Afrîkayê pêk hatibûn.